Belê temaşevanê hêjo berkeftî car dîba û hemiyan silav û rêz ez birayê we Çiya Can Gündüz îro jî ji hemî roja em ser malpera xwe hakertantim.com re bajê xwe de ne nas kirin. Heval têjo temaşevanê berkeftî îro jî mirovekî bi qedr û qîmet Mamê Hecî Hecî Hesen li cem me ye. Mamê Hecî Hecî Hesen Apaydin li cem me ye. Mamê Hecî bazirganekê bi kevin e jiyana û qedrekê bi mezin em jiyana û da dibînin û ser navê Malpera me ser navê Haker Tanıtımê me dest havêtibû bernameyê ser navê wata jiyanê û mirovekî hinde be jiyana û qedr û qîmet hebît em jî gelek keyfxweş in bo bo me hêvanê wata jiyanê. Ser de ez we bêjim hêdî hêdî em nasbûna Hecî Hesên bikin ka Hecî Hesên kî ye, Hecî Hesên çawa jiyanê dikir, kî bû Culemêrgê de ku hate naskirin. Hecî Hesên endamê Meclîsa Şaredariyê bû cih helgirtibû dönemekê bûbû pêşmerge jî rêxistina partiyê de jî gelek erdekê qedr û qîmet jî girtibû sala 2004 şaredariyê endamê meclîsê bû gel serokê me Metin Tekçe ew jî rêxistinê de şolet kir bi hende em ê hêdî hêdî guhdariya jiyana wî kin erê ez ser navê xwe hinde tişta dizanim Belê em ê ho berfireh guhdaya jiyana wî kin. Elê me gote bazirganekê kevin e ji ber yaşê û mirovêt yaşê û ço yanî yêt berê di nasin kur behsê kurê û yanî yêt vê dönemê mamê İhsan dinasin İhsana paydin em behsê wî jî bikin kurtasî ew jî amorêt xanî çêkirinê firot jî dikana xwe de apaydin înşat hûn jî sê noqte qomê re dikana ew jî bibînin û tev tapu qadastroyê jî dikanekî ciwan ew jî yê hey kurê mamê Hisên e gelek erdekê xweş e hêdî hêdî em guhdariya bavê û Hecî Hisên bikin ka mirovekê ku bû jiyana û ku dest pê kir û ku berdewam kir Hecî em ser de tu çawa yî? Wallah sabi başım zor spas. Gelek başım, spas. Başım elhamdülillah. Eyvallah. Hecî min ez gelek spasdar im ser de. Tu hatiye bernam malpera me de û tu bo me gotûbêjekî av axiftina xweş re gel me borînîm. Hecî bi rastî min gotê tu arayekê sala 2004ê şaredarî endame meclîsê de tu te cih hilgirt, tu boye pêşmerge, rêxistina partiyê jî tu jî hebûyî, tu gelek mirovekî bi qedr û qîmetî. Ez hez dikim en ser de pelgirim. Tu kî salê kîrê xwe da day Heciyê min ev jiyana ku dest pê kir? Ez do 50 bije 52 Xwedê dayina min e. Ez Ulu dere bûm gundî Kurorê. Ortaba ne Tirkî Ortabaxa Kurdî Kurore dibêjinê. Minteqa Ulu dere Qulaban. Û zeman Ulu dere balê Colemêrgê bû. Niha zibiran di Turgudoza zemanê Turgudoza zibiran Balê Şirnex kir yanî Şirnex kir wîlayet balê Şirnex kir. Tobî jiyana gundan wi zeman pir xweş bû zêde zêde xweş bû. Pas hebû me pas xwe dan dikir me çandin dikir zehf zehf zêde xweş bû. Bije 63yê serhildana Barzanî Rehmetî ya şorişa Eylûn e ez bûm pêşmerge 63yê. Emrê min biçûk îş bû. Bi zor kotek kotek ez qebûl kirim bû pêşmergatî. Bije jiyanek wesan borî heta 88 tu mîle li gel we hereketê bûm. Yanî li gel wan min xebate dikir. Bije 63yê ez bûm pêşmerge, bije 67 67 min dawet kir, ez zewicîm. Piştî ez zewicîm ez çom askerî. Me askerî kir di 75ê hereket îdî ez sîlah yanî şerê çekdarî min dest pê nekir. Yanî min jiyanekî ticarî gel wan dîsa min hereket dikir. Min qarne wa girt ticaret min kir. Heta 88ê bije şoreşa Gulan piştê ser faşilbûna 75ê ya 80 ya 76ê dîsa şoreşa Gulanê dest pê kir qiyada muweqet min dîsa gel wan kar kir. Ê velhasil dê me dewam kir heta 94ê 94ê me Jiyana me li gund wala gele xweş bû. Şola min gele xweş jî bû. Belê me bar kir em hatin Colemêrgê. Me mala xwe înan Colemêrgê. Colemêrgê bije. 94 û her ez Colemêrgê. Jiyana min wê Colemêrgê. Tu 94 hate Colemêrgê? Ez 94 hatim Colemêrgê. Ha berê ji me tevleyî gel Colemêrgê hebû. Berê wextê em totên Colemêrgê yanê bije 64ê, 65ê, 66ê fîlen ez ez Colemêrgî bûm. Hemen hemen bêje ez Colemêrgî bûm. Yani ev yanî mehellê ez bo te bêjim gelek Colemêrgî nebû yanî mal tê de çû nebûn. Colemêrgî xalî wê. Ma bije Colemêrg bû. Gelek xweş bû Colemêrg. Erê bije heftê bije heta 94ê 94ê ev gund rakirin nû milet hat bû qerebala xotin Colemêrgî de. Ê tobê me ji dest da înşahat e ez yanî hostayê mukemmelê ji bû. Yanî min qaf îşçî digirtin, min hosta digirtin dan şol. Min xwe şol nedikir belê min girt yanî min dan şol e. Min dan şol e bareke taqrîben nêzîkî 100 xan yan zêdetir min li Colemêrgê çêkirîn. Bêj min belkî zêdetirî jin. Mamê Ehsan rêkata de hatiye bawer ke. Erê erê Ehsan zaten ev xoniyên hem tê de Ehsan îşçî bû li be destê min bû li vê derê min elimand yanî pê de dest pê kir. Ew ji qedargê xweş hostayî kir wî ji qedargê xweş hostayî kir. Ew meta zaten çar zorogên min hin du keçik in. Ew kurgê me mamûr e wê Siropiyan milê tê min de mamûr e. Navê û? Xozî ye, îmastir Xozî ye. Ehsan piştî wî ye. Mîsol piştî wî ye, Mîsol wê li Anqere. Ew ji zovayê jiyane şiyane. Wê çûyê Anqere. Bedel î biçûk e. Bareke sê unîversîtê wê xwandî. Sê dîplomên unîversîtê wê heye. Belê bêkar e, îş nedihayînê. Normal e. Ew jingo mielme wê nihel Mardînê. Keçike yoma wê li Entabê. Êkî ji me wê doyê xaniyan ew jî li here wê Tekser e. Jiyana hosan wê çi? Heciyê min heta wê salê tu gelekî xweş hatî heta vê rojê jî bazirganiya te û hostatiya te de berdewam e. Ez xwe ez berdewam e berdewam e. Belê siyaset kengî dest pê kir? Siyaset zaten em bêjim te siyaseta ev dawayê hêj biçkahiya xwe min dest pê kir. Min bes got got min dest jê nehêla. Yanî dest jê nehêla ya wextê ez hatim here bije 94 ez hatim here 95 min dest pê kir. 95 min dest pê kir. 96 ez tam ketim nava partê de, nava partê de. Yani heta ku ev dönema Mela Luqman me kirî îl başkanî min cih negirt ke vi dönemê tê de. Partê de min vi dönemê cih negirt ke. Wey di yek tex ez nava rêxistina partê de min. Gel Metin Tekçe çopên salan ez belediye meclis üyesi bûm, encümen bûm. Welhasil jiyan hosan vê rê ve çû me dewam kirî heta nehişt. Em ê dewam dikin. Vallahi gelek spahî ye, gelek xweş e û gelek berkeftî ye. Hecê min ez ê bala xwe, tirkî dibêjin dîqata xwe ez dikêşim erdekê dîm. Erê em zanin yaşê min jî hê jî tu dibînî ez hê jî biçûk im û gelek jî yê mirovê heye biçûk guhdariya me diket. Bazirganiya nihe û ya berê, ticareta nihe û ya berê, culemêrga nihe û ya berê, hosta dinyata ya tu nihe dibînî û ya berê ku culemêrga berê û nihe tu daniye berêk. Tu çê bo me dibêjî? Ez bo te bêjim 95ê min xaniyê Hadî Besê çêkir. Birazê min wên hel gund Silêman gel min şot kir hosta bû. Min yewmiyekî wî bir dikana Îsmî Hecî Şemsedî torbey ar min ne defter ne min nivîsiye qeyd. Torbeyî ar bi yewmiye we. Tîpa û min guherî 10 kîlo meqerme min bo kirîm yewmiyekî çimkî min qeyd kiriye deftere. Yewmiyekê de? Yewmiyekî ve. Tu hesab ke bicê ne. Ha jiyana hingî hosan bû. Jiyana nihe, jiyana nihe ema Rabbil Alemîn dabaz bikit. Yanî Rabbil Alemîn dabaz bikit. Ez emeklîm, teqawît im. Ez teqawît im, bareke ev rojê çûyê min maaşê we girtî sê milyon û yanî 3170 poxunut min ê we girtîn. Bêje 130 tiştek jê birên eyal nexweş e çi doktor biritin wê derê. Erê bawer bike ez û jingî pîrejinik tinên ew ji emrî min de ye bawer bike bawer bike ehsan û bedel harîkariya min nekit em dê mexdûr mênîn. Me ne kirê ye. Elhamdulillah çi tişta ewadî ji dora me çû nênin. Erê. Ha ez düşünce dikim ez bêm êkê sê zorogî û hebin biçin mektebê. Sê zorogî û hebin biçin mektebê. Û maaşê wê çi nebit. Û kira debit. Ama veya te askerî ücreta maaşek hebitîş. Zehmet. Yani gelê zehmet e. Xwedê Teala derbas bike. Jiyanekî jiyanekî zor zor zêde zêde zehmet e. Cih Xwedê Teala harîkariya her kesekî bikin. Hecê min ez ê tiştekê pirsiyara te kem. Te gotê yêmiyekê ve. Torbek ar, tîpek û maqirne. Torbekê maqirne. Torbe maqirne. Niha eva hemî ez eqlê xwe de hesab dikem me min dibîne milyarek. Vê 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 rojê. Erê erê erê. Te ew wê salê te yêmiyekê ve kiribûn. Wê salê yêmiye çend bû? Tu şey ba me bêjî. E yêmiye wê salê yêmiya îşçiyan pênce poxino divê. Pênce panqon. E yo hostan 100 poxino divê. Yani yani yo hostan yani yêmiyekî hosta Du yömiyên işçi ye yani işçi gibi bedestî ye. Wallahi heciyê min wê salê pêncet panqonota ve torbekê ar tîp û meqirne kiribît jiyanekê xweş e. Belê çi mixabin vê vê rojê wanî ne em ji te gulê dibin vê vê xirabidiyê. Xirabî hemî gava jiyana me heye belê me'ene mezin jiyana te de heye ez hez dikim berdewam bikim. Erê heciyê min me bazirganî jî bareke me xilas kir. Niha em hatine eslê te, binemala te Hecî Husênê Goyî. Hevalê têje û temaşevanên berkeftî mamê Hecî Husên ji eşîra Goyiya ye. Eşîra Goyiya jî bi salan e Culemêrgê malbateke bi mezin e û jiyanê dikin. Gelek mirovê berkeftî jî nav wê eşîr de hene. Êkê ji wan jî mamê min ê Husên e. Em hez dikin Hecî behsê malbata te bikin. Gundê çi dikin behsê malbata xwe bike tu ji kî ji malê yî? Şimdî gund de em ez Kurûrîm niha guhî wekî bavên Ertoş in, çapenc eşîr in yanî çapenc bav in. Em ji derve wextê em di wê derê belgî hege em piçek ger heşê ku di neket nekin wextê em derketîn ji derve em çi ferqî nayexîn vehe bab ye û vehe gunde û vehe eşîrê. Em yanî yek babîn, em yek ruhîn. Goyê xelas. Em niha em mendwanên. Bigire nêrwe heta tê pira Xabûr. Em a minteqa mendwanên. Kurore bêjwehe nêrwehe navê berê Taşdalan e. Nêrwehe ez bo te bêjim Robozge ew dera alay lê çêbûyî. Mergehe em hevine hemî mendwanên. Gelî Uludere gelî qezay bi xwe ew rebangan in. Mesela qisteya Meme Seven wan ew rebangan in. Ew ji eşîrî in. Ez bo te bêjim yanî eşîr hemî navê eşîra goyan e wekî bêjin Ertoşyan. Helalî yanî dîsa ew ji eşîr ew ji goyîn nav goyîn yanî goyîn belê cida in yanî helalî cida in. Ripinete heye merkeza Uludere heta tê tê Kadûn û Zirabiyê de ew ripinetîn. Ew ji cida in. Em hosan hem şun ev ev bavan in yani ev bavan in. Bawer bike em gund gundekî yani heger tu bijî te got gund tu ez bawerim şerqa ma de tu bigerî gundekî wê kurûr tu navînî. Hindî xweş e. Hindî xweş e. Yani niha hem çûn me bîka xwe înan eyalê Ehsan bixar bû. Ev wextî sali bû bijî me kamera girt. Ev cîranên me hatin me kom bûn go ya heta kusan ev gunde hêlaye tu hatîn. Gundeha. Heger go gund înan bike yanî tu tu di şerqa me de bigerî ne gund hindî gundî me bafil heye ne araziya xwe zehf zêde heye. Nînin. Belê me hêla yani me hêla. Nebû nasîb. Nebû nasîb. Hem mirovên me yê li wê derê hên, birazên min ê li wê derê hên. Yani gundî min hemîş riha min in. Yani ez ez taybet êke ez ji bavel here têşim. Û li here ji Colemêrgîş hindî ku goyên me li here ê kiça xwe bide şû bê min nabê şû. Bo kurê xwe jin bixwazit illa ez destê wê digirim. Ez destê me wê bendê. Heciyê min eşîra goyiyam tu jî rispiyeke eşîra goyiyayî em jî wa bêjin. Xêr û şer. Ez xizmetçî miletê xwe yim. Estağfurullah, estağfurullah. Tu xwe şikênî belê tu hemû gava mezîne me em rêzê bo te digirin. Erê me gotî eşîra goyiya mirovê gelek berkeftî ne, gelek gundekî xweş e ji me ji te gulê bû. Gelek xweş e yanî gundekî mükemmel e. Xêr û şer hebin, dehwet bît, keyfxweşî bît, nesaxî bît, tu jî hemû gavayê li nav dî. Aynı, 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 aynı. Ez yê pirsiyara te kem. Hemû gava Culemêrgê. Eşîra ve tê naskirin. Eşîra jî hemî gava nav da xêr û şer û keyfxweşî û dehwat hemî gavayê hebûn. Rispiyê tiştî te jî bo pêş pêşrok we wê dehwata dikin wa keyfxweşiya dikin. Ez hez dikim wa mesela ji te gulê bibim ka keyfxweşiyê berê şer û nexweşiyê berê dehwatê berê ya eşîra nav eşîra goya de kut bûn heciyê min. Xwedê zaten ez bêjim te tiştekî bo te bêjim çi xweşiya berê nemaye ne. Vê gavê. Ne xêr û şer mayîn wekî berê. Walla billa tillayê bîra me ye tê em genc bêjin tolas hêki dawet kir heft şev û heft rojan mal mola wi dawet kir. Heft şev û heft. Heft şev û heft rojan erê. Yani ev xêr û şer yanî nema. Niha gundê me dawet bê kirin nîv dan. Nîv dan, nîv dan. Ek piştî nîvro saat êkê duwê dê çin ev odî kin dê xelatî zava dinê bênekê reqisin heta êvarî êvarî dê bilav bin. Yê kirîn nîv dan, nîv roj. Şeş roj jê çoyne. Şeş roj çoyne, şeş û nîv. Şeş û nîv jê çoyne. Erê wala heciyê min. Bice zaten ew xweşiya belê ew keyfa belê nemaye. Ew keyfa belê nemaye. Niha tu zanî dinya bi xem e. Dinya insanek yani xe çi dawet îş dikit belê keyfa wan nînin. Keyfa insanan nînin. İnsan bi xem e. İnsan Dilkul e yanî dilê însanan kul e. Çimkî ew keyfa berê nînin. Heves nemaye. Heves nemaye. Ne xelk daweta niştib tu berê xwe dê. Dawet niştib yanî gundê me de mesela dawet kir pîr û şîr yek carî diketin dawetê govendê digirtin. Zeviyekî mezin de govend dar zivirî govendê digirtin. Ema ew keyf nemaye, li tu dera nemaye. Ez bawer im nemaye. Hej hinde qasetê ji berê tên me berê xwe dayê dawetê ew milê hewe ve yê çelê jî bin yê divê eşîra bin. Hindir rêza govendê bû mirov hêdî dûmaye û ne Yê rûnişt net man ew keyfxweşa mezin bû. Bije dawetê deng. Duwand got, duwand vegêra. Dul here bûn, dul milê hebûn. Vegêran yanî wesan dawet govendek wesan xweş girê dan bicî kone nê Xwedê Teala înşallah keyfi bide Rebbil Alemîn. İnşallah. Bo xatira navê xwe van nexweşiyana rakiş nav millet hemiyê milletê me hemiyê. Amîn. Rebbil Alemîn van nexweşiyana rakit xweşî bide milletê me xweşî bêxit dinyayê dinya pey ve nexweş e dinya pey ve nexweş e. Şerek navbeyna Rûsya û Ukrayna de wê çêbû çend însan pê tesîr hal bûn. Em hemî keyfxweş Em hemî pê em hemî pê êşan yanî kuştin tiştekî xirab e bo hemî kesî xirab e şer tiştekî xirab e kes kar jê nakit. Encix sulh û mesilhet encix qencî. Însan qencî bike da menfeat jê bibîne. Hecê min, bi rastî ez vê gavê ez spasdariyekê mezin bo te qerer dibînim. Tu bo me ho sohbetekî xweş bike. Ez hez dikim vê sohbeta xweş berdewam bikim. Em behsê eşîra Goya dikin, eşîreke mezin e û bi kevn e jî berfireh e. Ez hez dikim piçek behsê eşîra Goya ho berfireh bikim, ho hindek tişta jê bizanim. Ez hêdî hêdî nav ser malpera ker tantim em ê digerin rast e. Me gelek eşîr dîtin, ez hatime ser pisyara xwe. Me gelek eşîr dîtin, me gelek mirovê qedr û qîmet dîtin. Heme gava jî Culemêrgî dibêjin axa yanî rêvebirina eşîrê ew dibe mezinê civatê ye, respiya civatê ye. Belê çi ca me axayê goya me ne bihistiye, me ne dîtiye jî axayê goya. Axayê hewe kî ye? Heku hebît, heku kî ye? Heku hebît kî ye? Heku nebît bo çi nîne? Şey bo me bêjî. Vallahi ez bo te ez bo te rastî dibêjim. Kerem ke ez tim. Hindê em goyên em qetiyen axayê qebûl nakîn. Ku? Em çi axan qebûl nakîn. Bi hem bilhasa nav me goyan de çi axahî me nînin. Axa me nînin qet. Rehspên qebîlanên heyn, meznê qebîlanên heyn. Mesela he bab ye meznî wî ye heyn, rehspî wî ye heyn. Em dênê rehspî xelk bi xeberî wit ket. Be. Bi di rabirûniştin, bi guhedar dikin. Be pirsyar. Belê bo navî axahê ev eşîrekî wesan e axahê qet sûreten qebûl nekiriye. Em şên bêjin goya axa nîne. Ebed. Goya axa nîne. Ebed, ebed, ebed. Heciyê min te kesî wekî tiştî goya dîtiye axa ne an goy êkê? Ne eşîrge yanî eşîrek ecayîb. Ho te enteresan. Eşîrekî ecayîb e dinyayê de nimûne ye. Çi eşîr bê axa me nebihîstîn. Me jî nedîtî. Erê belê em eşîrekî qerebalixê jî minteqa me de eşîrek bi hemberî hindî goyan kêm eşîr heye. Ew sindî li miqabil li rexê me li Iraqê hene ew ji qet baş in yanî eşîrgî baş in. Veydî çi eşîrgî ra rexê me û evîdîn me li hemberî goyan bi hemberî goyan eşîrî qerebalix nînin. Belê qetî sûreten behs axahî qebûl nekirîn û nakin. Em axahî qebûl nakin qetî sûreten. O zaman goyê xweş pêk dikin. Ay xweş pêk dikin. Ez bi te bêjim bije tiştekî ecayêb e. Yanî nihe min bo te got em ji çar pênc eşîrî navê eşîran yanî qewmên yanî em hemî goyî. Belê wextê em derekî derketî ji bo minteqê Yanî tê bê vi Quranê em hemî ji binemalekê wê derketîn. Em heqa siyanetê erê em heqa siyanetê ku didigirîn. Em heqa qedrê ku didigirîn. Xwedî Hecî min te jî berê niha got me dît goyîk me hemî gava dizanin ka goyî çend eşekê mezin û berf keftiye. Belê hop nimûne enteresan me cara yekemîn bû eve gulê bû hevalê têje temaşevan berkeftî. Hûn jî ser navê heker tanitibê bin û navenda Culemêrgê de jiyanê dikin. Em hemû dizanin erê rêspiyê civatê hene, berpirsyarê civatê hene, cemêk dibêjin axa axayê civatê jî hene hemû gava belê ev e baheke cara yekemîn e min û ev civate gulê bû ka goyî axa nîne. Bi rastî ev e em dibînin sedema ve goyî gelek me camêr in, gelek xweşî pêk dikin. Çu nexweşiyê mezin nav de neqewimtîne ji bi hindekî axayekê ne danayne ser serê xwe. Be hinde ez te pîroz dikem te û eşîra te yê min navenda wê de. Heciyê min bi rastî gelek sohbetekî xweş e. Ez bême ser vê gavê hêdî hêdî bi nêzîk bine roja xwe. Erê jiyana tu gundê te jiyanê kir jiyaneke mezin û keyfxweşî te hêla pişt xwe. Erê wala. Vê rojê tu çi emelê tu jiyana xwe ku derbas dikey tu çi şole dikey? Bawer bike ez 94 ê ez wê hatim Colemêrg. Ev e 2022 ye. 22 ye. Min şevekê de xewna xwe de nedît ez ê Colemêrgê. Illeh ez ê li wê gund. Wexta xewnê dibînim. Ew dera xwe de lê dayî. Xewna me illeh li wê derê ye. Jiyan baş e. Colemêrg niha Colemêrgî jî mînak e. Yanî şerqa me de Bölga me de bajarek mînak e. Colemêrgê ji du bavên tê de, du bav. Yek Pinyanişîn, yek Ertûşîn. Yanî Xwedê wenek. Ne şerek nabêne ha du bavan de çêbe berevan nînin. Yanî temamen Xwedê wenek. Ew roj çû êdî zaten. Ew roj nînin êdî. Erê elhamdulillah nînin. Belê du bavên tê de. Ha bawer bike wextê pîrejinek dimire tu çî ser muxberê tê be ku ev e Kî maznî maznî qebîlê ye? Ev e kî maznî bi civakê ye nestêl ha. Heqel qeder miletî Colemêrgê miletekî bo ê ku di yanî wesan saygê diye, hurmetê ku di digire bo rabûn rûniştina xwe. Miletekî zehf zehf baş e yanî zehf baş e. Rebbil alemîn tifaqa me xirab neke, tifaqekî law bêxin nav me de. Tifaqekî law ew tifaqa em hijê dikîn. Ev bê tifaqê neyêxin nav çi qewman û çi miletan. Colemêrg Colemêrg tabi hêj em nehatîn Colemêrg jiyana me gel Colemêrg bû çi vîlata me bû yanî ev vîlata me piştî Turgut Ozal rehmetî rabû Şirnex kir muhafize kir vîlayet em do olu derobêt şebab da sewê. Yoksa jiyana me dewam gel Colemêrgê bû. Yani em gel Colemêrg diram. Bawer bike nihej ez bawer em Şirnex tam nêzîkî me Şirnex Hacî Beyranî je. Yani em Hacî Beyranîn. Şirnex pitir xwînê ve nêzîktirî ma ye. Belê niha ez bawer im anket ki çêkin milletê me yê olu dere bê şebab hemî dê xwe din ser Colemê. Hemî çunkî. Dê hemî bên me Colemê. Mirovê wayê li vê seyir da. Erê çimkî hin çû nexweşî mexweşî nabeyna miletê me û Colemêrgê de neçêbiye çi caran. Çi caran neçêbiye. Miletê Colemêrg miletekî gelek gelek wel evî dî je ruhsivî ye. Gelek miletek camêr e. Gelek berkeftiye jiyan. Berkeftiye miletek jiyanek evî dî gir lawê lê xwedê Colemêrg Colemêrg tê bîra min xwedê Stenbolê hatin Colemêrg şûl dikirin. Vê gavê yê zivrî. Erê, erê bi xwedaya hekim wexte pirkit mirkêtane nû derketî. Zaten hostan Colemêrgê kes neşin çêkin wan. Hosta Stenbolê hatin pirkit datanî ew dî tola datanî ew tolên biçûk hebûn. Erê. A vicê nihe berê xwe bidin miletê me çi Stenbol şûl. Heme, heme, Çi Stenbol şûl. Erê wallah. Heciyê min te gelek jiyaneke. Xweş te bo me berfireh kir, te bo me ev sohbeta xweş kir. Sere de ez minnetdar im bo te. Gelek sipas. Hecê min te nav sohbetê de te digotê gelek goyî eşîra goyî ewê jî hatî gelek gundekê xweş bûm. Û em hemû dizanin nîveka Culemêrg de em jiyan dikin. Tiriyê wê bît, pîvaza wê bît, dibsê wê bît. Ev hemî ji gundê hewe têt. Ev hemî ji gundê hewe têt. Û ez hez dikim tu me bibeye wa roja min û tevaşa hevalêt min û temaşevanêt me yê hêja. Tu me bibeye ser wa roja sohbetê dikevin çi li maye li hizrê te de. Tu şê behsê beyê bo me bikey ser va mesela. Ez bawer bike gundê me Kurûr e navê we. Tirkî daniye Ortabax, nava rezan. Yanî her çar rexên gund rez in. Daniye Ortabax. Yani orta bağan de, orta, orta razan. E. Me carekî erebek tirî înan me bir givere ez û Yakup Çavuş hev rehmeta Xwedê lê belkî gelek Colemêrga nas dikî gelek feqîr înan pere. Em çûn givere bicê me azond firot. Mistefa Zeydan rehmetê hem rehmel hemiyan belediye başkanî bû. Bica ew esnafên givere çûn şikayet kirin digot evana tirî xwe azondin. Ê rabe rehmeta Xwedê lê dijîn tê dan. Ê guhîn herin bedaw bidin. Em ne guhîn mazê ku bêjim ê. Keyfa xwe nema çond firoşin dê wesan firoşin. Erê. Hindî zehf bû hewa. E ne tirî ma zehf ma erebey bir kamyonê ma tejî bir wê dilê. Bicu ma ji îwan azontir do. Ne ew beqal meqal zaten tiştan girandin. Ma azontir do bicu çi şikoyet etkirin. Ê gotin belediye başkanî evane azont firoşin tirî xwe. Îmat nênit. Ê got hûn herin bedawa bidin. Herin bedawa bidin. Herin bedawa bidin. Hûn pitir firoşin. Hûn pitir firoşin. Ey wallah heciyê min. Mesela Macid rehmet da Xwedê lê bid. Araya min û Macid gele xweş bû. Yani Xwedê Teala cihû bike cennet inşallah. Macid zelamek berketî bû. Mamê Macid û Rispiyet hemiyê divê civatê dibê rehmeta Xwedê lê bid. Em rêzê û hemiyê Yani mesela Şefîq besê Rehmeta Xwedê lê bid 80 e. Min li here şole dikir, me hin dîwarê Qerayolû çê dikir. Bi cê Şefîq besê hot got min îşek bê sêgir got gêr tu ehistîm tu bî biçî se îşî min. Tu şol nakî şemo tu dê berî xwe diyê. Ben novî mala berî li bê piçek çûyî yani. Wala ez robime şere çûm Hecî Şefîq rehmet da Xwedê lê. Em çûn wê wala velhasil me xelas kir ew coy bo sêgir wan çê dikir. Me xelas kir hey qedar heybekê nêzîkî heyb û nîvan me lê de me xelas kir. Bi cih hat wala pare înan din hat pare îşan me dayê û pare me me înan hema tên mala me û rehmet da Xwedê lê bir heta heta çoyş me gelek era me gelek xweş bû me gelek hejê got dikir. Tabi ew mesela în Abdurrahman Keskin bû în wî zeman cumhur bû rehmeta Xwedê lê ê cumhur me carekî kir millet wekîlî goyan qompîle di rayê daye qompîle. Erê qompîle. Mesela me cagî Hecî Mikaîl rehmeta Xwedê lê hema dîsa me yek carî hema dayê. Wî wesan tifaq bûn wextî danê hema derhal der têxistin. Heciyê min, me navê te wayê gulê bûyîn, te jiyanekê gel derbas kirî, ez te pîroz dikim. Hêdî hêdî em digihine dawiya bernama xwe. Em biçika te ne. Hemû me ew temaşe dikin û ez vê sohbetê digel te dikim, tu ristiyê me yî. Zor zor spas dikim. Serkeftinê bi hat xwazim. Gelek spas. Ez hez dikim bo te ji vi tişte bizanim. Ez ê rûnim dapiya min bî, ristiyê civatê hebin, em ê çine dev, em ê rûnine dev. Bo me ku tirkî dibêjin nasîhata dikin. Çi ji vê jiyanê girt, ka çi ye li maye li bîra. Ka em ê biçûk em ku jiyana xwe derbas bikin. Bo me wa dibêjin, tu jî miroveke gelek qedr û qîmetê. Ez wekî kurê te, tu şê te çi mane ji vê jiyanê bigê, te tu şê bo me bêjî. Te çi ji vê jiyanê zanî û bo biçûkê te û bo neviyê te bî tu ku şê ku bêjî. Mamek me hebû rehmeta Xwedê lê 123 sal emir bir. Carekî ew dî çêdikir kepçikî dar. Pismamey me hebû, got cosan sohbet kir, behsa berê kir talanan û zaten berê wesan bû, talanê yeko dibirin û ne gava filah em herin bikujin û niza çû. Cê pismamê min got, erê mama te çi ji bi dinyayê sah kiriye? Got xwe li ser, got xonê te mo ne derîk ji wir de çi tê. Got derî girt bedena wî ji veke rexî jêr e û xwe dere de here diyê dî re derkeve tê çi fahm kî. Got ev dinya we ye. Dinya jiyana dinyayê ew roja tu tê de ew roj çawan bit jiyan hema wesan tê dibe çûvî te. Jiyan hema eynî ew roja tu tê de heger ew roj xweş bit jiyan li be te xweş e hemî. Heger ne xweş bit jiyan hemî nexweş e. Gelek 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 mînakekê xweş û berkeftî bû. Bi rastî bira ez ne hezret xwe dikem û guhdarî hemî hezret xwe dikin. Erê rojê de nexweşî çêbin jiyan hemî nexweş e. Keyfxweşî çêbin. Keyfxweşiya jiyan. Her du gul berê ku dibin jiyan dê we derbas biket. Ez gelek spasdar im bo te. Mînakek ho te xwe ji dûmahiyê ve got. Em gehiştine dawiya bernama xwe. Bo guhdarê te yê Culemêrgê bin, bo nasê te bin, bo eşîra te bin, bo biçîka, bo bîka, bo kura. Tu dê dûmahiyê ve şêyî bo me ku bêjî. Wellahî ez serkeftinê bo hemî kesî dixwazim. Ez bo her kes ke tifaqek jiyanek, jiyanekî bi tifaq. Xelk bêbextal êk û din neket. Xelk ji êk û di eciz nebit. Xelk hej êk û di bikit. Jiyanekî wesan yanî ser vi dinyayê yanî wextê însan hej êk û di kir heger mir Îdî kes nizane ka kî çawa ne ka kî ancak nabeyna û Xwedê de ye. Nabeyna û Xweda de ye. Yanî ev ev bi ser dinyayê hejê ku du bikin. Jiyana bi dinyayê hejêkirin e. Yanî însan hejê ku du bikir ev bi dinyayê de hema en tişta law ew e, en tişta seferaz ew e. Tifaq. Yanî tifaqek law, serkeftingir law, jiyanekî law bi rûmet. Rebbil Alemîn Jiyanekî bi rûmet bike nesîbê me hemiyan. Amîn înşallah. Jiyanekî bi rûmet ma kete nesîbê me hemiyan. Ez gelek spasdar im bo te. Te sohbetekî xweş û. Ez ji vê derê heta bi xwe çit çit botan. Minteqa botan. Heta bi xwe çit başûr. Heta bi xwe çit serhed. Heta bi xwe çit kobanî. Bo 4 mil. Û heta bi xwe çit muhibat e. Her kes ke selam dikim. Helal bît bo te. Em jî ser navê te û ser navê hetkar tanıtım ez dibêjim gelek spas bo te. Em em hevalê xwe û ez û hevalê xwe em hatin. Te sohbeteke gelek xweş bo me berfireh. Gelek xêr hatin. Te em kirine mêvan te çay xweş da gelek ser çavan hatin. Gelek xêr hatin. Hevalê têje û temaşevanê berkeftî spasdarekî herî mezin jî bo het dikim. Hewa heta vê deqe em temaşe kirin. Min ser navê xwe şên bêjim ez mînakekê kurê û min ji manekê jiyan ji mezin jiyana û ra girt. Wata jiyanê gelek ev e bo çar bername me çêkirin. Ya çarê jî Mame Mame Hecî Hesên Hecî Hesên Apaydin bo mêvanê me. Mame Hecî Hesên gelek tiştekê xweş got. Roja te ku derbas dibît jiyana te jî hemû we derbas dibît. Ez o barim ser vê qisê de em neşên çi qisê dî xweş bikin heta bernamekê de mîne xêr xweşiyê de dem baş. Wey selam aleykum. Aleykum selam. Şoy. Wey gelê sawê ser çawa ser çawa. Gelê sawê gelê sawê. Lê me gel ta axir. Ez gel ama. Bo xwe gelê. Eyvallah. Hevjîna min e. Her Hevjîna min e hevjîn. At şawayı. Serê mon seçerine. Gelek spas. Gelek xêr hatin. Ez var navê te Makbule. Makbule. Makbule me em xwe ji zanin hecî jî bo me got. Hêdî hêdî biharê tên. Giya şînê dibin jiyaneke berkeftî gunda heye, Culemêrgê heye be derbas bû. Paşa Culemêrgê heye, Ergundonîş. Eyvallah. Em çend çiya ma, pincok dîno ma, em çend dê ma paz did, ma meşk keyo, penîr çêdikir. Ev niha tu çi ye çêdikî ev çi ye? Eva sîrke. Em ê hêrkî. Ev teşkîlê înan. Eva soxey merzonê. Yê înoyê em hêrkî bînkî nav penîr e. û penîr dixwîn. Çi nav penîr e? Na na nav penîr e. Ha nav penîr ye. Wallahi her bijî bo te. Tirê sîrk ne ez zanim kîş salê bî kîş hey bî çi çê bî tunçin vekî dan wan e. Gunda hene çine. Hasol hasol buhoran em çî sîrke tînîn, giyo tînîn, pincore tînîn. Em çêdikên bo zivistanê hilgirîn. Wallahi ez te pîroz dikim heciyê min. Her te jî pîroz dikim. Xwedê emrî te dirêj Gelek spas. Ez ez hez nakim te bitek mijîl kem cotê bixwe şol dikey te xizmetek ji min re heye. Wallah tu soxbî soxiya hewayî sed seran Gelek spas. sed çavbûn. Gelek spas. Heciyê te xizmetek ji min heye. Serçil min. Gelek spas. Emrî dirêj be sed seran sed çavbûn. Gelek xêrhatinî sed çavbûn. Eyvallah serçav. Emrî dirêj Serkeftin be. inşallah serkeftin. İnşallah. Oy meşke.